Dema ku rewşenbîr di jiyana xwe de têne xelatkirin, ev nîşanek e ku civaka kurdî bi nirxê wan kesan dizane. Li bajarê Hewlêrê jî jimarek ji rewşenbîran ji alî malpera Tîrêj û Koma Armanc yên Efrînê hatin xelatkirin. Salê ê niha ye me xwest em li Kurdistanê bikin. Me xwest em Efrînê hûn in li Kurdistanê û em nas kirin bidin Efrîn, çand û hunerê Efrînê û kesên Efrînê, çiya Efrînê, dara Efrînê em nas kirin bidin li Kurdistanê, li vir li Hewlêr. Hev xweziya me bû û hûn dibînin em berdewam dikin va karê. Ji rewşenbîrê ku hatin xelatkirin Reşîd Sûfî, Cemîl Horo, Doktor Ehmed Xelîl, Zekeriya Sata El Husarî, Mihemed Hemo û xelatek taybet ji bo hunermend Mezherê Xaliqî. Min bi rastî malûmatekî umûmî min heye li sebaret bi çand û ferhengî Rojawa. Li ber ئەوەی کە ئێمە یەکێک لە هاوکارەکانمان یعنی یەکێ لە بەشەکانمان تایبەتە بە چاند و فەرهەنگ و کەلتوری ڕۆژاوا. بەڵام ئەمشەو ڕاستۆخۆ لەگەڵ کۆمەڵێک مامۆستای گەورەی چاند و فەرهەنگ و هونەری کوردی، نووسەر، نووسەرانی کورد لێرا کۆبووینەوە و بە شێوەیەکی عەمەلی، بە شێوەیەکی کردەوە و ڕووبەڕوو من ئاگاهی زۆرم لەو سروەتە نەتەوەییە. Ji jimara kesên hazir di vê festîvalê de tê xuyakirin ku xelk gelekî girîngiyê dide rewşenbîrê xwe. Dibînim ew zor muhim e ji bo yanî mumkin e cîlek tê der ew hunermendê di berê yanî ew hunermendna hebûn ew ez dibînim ew hunermendna amûdê seqafetê me yê fennî ne ez dibînim yanî lazim e hew tekrîm bin hew tekrîm bin ji bo Ew jîlê nuh tê der zanibê mumkin e ew jîla ne zûr giştibe. Bi rastî ew roka fîstîvalekî zor xoş bû, zor girîng bû bo gelê Kurdî. Hîwadarm em fîstîvala hemû salek berdewam bîn û bo pêşkewtinî roşenbîrî û keltûrî Kurdî. Rewşenbîr weke dar û gulan e, herdem bi hewceyê avê ne û dema ku têne xelatkirin geş dibin û berhemê wan zêdetir dibin. Tê naskirin ku hunermend û rewşenbîr piştî ku koça dawî dikin têne xelatkirin. Lê di vê şevê de hunermend û rewşenbîr di jiyana xwe de tê xelatkirin. Bi wateya ku milet û civat li wan xwedîn derkevin di jiyana wan de. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlêr.